Bernameya Zanist û Teknolojiye. Bernameya Zanist û Teknolojiye. Di bernameya îro de em bêjin ji bernameya Zanist û Teknolojiye guhdarên hêja dem baş. Em ê hewl bidin di vê bernameya xwe de di derbarê zanist û teknolojiyê de agahiyên dawî bi we re parve bikin. Bernameya Zanist û Teknolojiye dest pê dike. Di bernameya me ya îro de agahî û mijar henin. Yek ji mijarên ku herî zêde tê nîqaşkirin jî ekolojiyê ye. Gelek pisporên jîngehê di wê baweriyê de ne ku daxwaz ku xweza li hember sîstema sermayedar a ku xwezayê talan dike, serî radike û reaksiyona xwe ji bo bi vî şêwazî jî nîşan dide. Di derbarê wê de nirxandinê Rêber Apo heye. Her wiha beşa duyemîn jî ji nirxandina Rêber Apo a ku di parêznameya parastina gelekî de aniye ziman ku di sala 2004 an de hatiye çapkirin dibêje, eger mirov li gorî xwezayê û jîngehê bijî wê bikaribe hebûna xwe ya biyolojîk bidomîne. Dîsa li herêma Al-Uqsur ya dikeve başûrê Misrê devereke jê re dibêjin Geliyê Deryayî ango Wadîl Behrî bermahiyên şûnewarekî dîrokî hatiye dîtin. Dîsa li gorî lêkolîneke nû hatiye kirin dibêje ku berdewama vexwarina vexwarinên bi şekir dikare bibe sedema mirinan. Xwediyê lêkolînê Doktor Daryoş Muzaffer Muzafferyan ku bi xwe pijişkê nexweşiyên dil e dibêje ku ev pirsgirika hebûna şekir a di vexwarinan de pirsgirikeke tenduristiyê ya li tevayî civakê eleqeder e û divê tedbîrên lezgîn werin stendin. Belê bi me re bin, bernameya me dest pê dike. Belê, yek ji mijarên herî zêde û ku li ser wê nîqaş tê kirin ekolojiyê ye, ekolojiya gelek pisporên jîngehê. Û di wê baweriyê de ne ku xweza li hemberî sîstema sermayedar a ku xwezayê talan dike serî radike û reaksiyona xwe jî bi vê şêwazî nîşan dide. Rêber Apo bi salan e beriya niha bal kişande li ser vê mijarê. Beşa yekemîn. Rêber Apo di paraznameyên xwe yên li Îmraliyê amade kirin de bi salan e beriya niha bal kişandiye li ser girîngiya parastina xwezayê û ciheke berfireh jê re veqetandiye. Rêber Apo di nirxandinên xwe de û riyên çareseriyê di bin sernavê jîngeh û pişesazî, bajirvanî û tevgerên ekolojîk û demokratîk ên li dijî pergalê rave kirine. Yek pirsgirêka ekolojî û çareserî. Rêber Apo di paraznameyan de Hem rexne li sîstema sermayedarî û civaka ku ji xelekên xwe yên xwezayî qut bûyî dike, hem jî çareseriya derketina ji qeyranê pêşkêş dike. Rêbertî sedema têkçûna hevsengiya xwezayê û rûdana keresetan bi sîstema sermayedarî ya xwedispêrê qezenca zêde ve girê dide, balkêş e ku di gelek beşan de jî hişyariyên cidî dike û dibêje, Eger civak li ekolojiya civakî ve negere û desthilatdar dest ji qezenca zêde bernede wê rû bi rûyê karesetên mezin werin. Mirov parçeya herî pêşketî ya xwezayê ye. Peywendiya civaka seretayî bi xwezayê re weke têkiliya dê û zarok bi nav dike û vê mijarê wiha pênase dike. Di civaka seretayî ya komîn de têkiliya xwezayê bi civakê re mîna têkiliya zarok bi dayikê re ye. Civak xwezayê zindî dibîne, mîna pîvaneke bingehîn a dînî ji bo li dijî wê nebe û li hemberî wê guneh neke tev digere. Mirov di cewherê xwe de parçeyê herî pêşketî yê xwezayê ye. Civaka mirov li gorî ruhberên dîn hemûyan weke xwezayeke mejî û nermiyê wê di ser gişan re naskirin, Ji xwe di tehlîlên dawî de civaka mirov jî hebûneke zindî ye dinyayî ye. Berhemê atmosfereke avhewayê ya bi nazikî û nezananî hatiye birêkûpêkirin, berîdîna dinyaya nebat û heywanan e. Nîzamên atmosfer û avhewaya dinyaya me û cîhana nebat û heywanan wê pê ve girêdayî hemû giştî ne. Û ji bo civaka mirov jî di cih de ne. Ev nîzamên em behsa wan dikin gelekî nazik in. Gelekê hişk bi hev ve girêdayî ne pêk bînin. Wexta xelekek jê qut bibe, çawa zincîr bê kêr dibe, xelekek cidî ji zincîra berîdînê jî qut bibe. Bivê nevê wê tevayî berîdînê jê bitesîr bibe. Timaya qezenca zêde pêşî li têkçûna jîngehê vedike. Rêber Apo sedema têkçûna jîngehê bi timaya qezenca zêde ya hêzên sermayedar û dewletdar ve girê dide û van tespîtan dike. Bi marîfata hin komên ji nava civakê derketî û li ser wê bi yek desthilatdar, karsermaye xwe birêxistin dikin, dibin sedemên ku ji xelekên hawîrdorê xelekên cidî qut bibin, felaketên zîncerwarî ên bi beridînê re dikarin hawîrdorê hemûyan di vê navberê de civakê bi qiyametê re rû bi rû bihêlin. Rêber Apo, destpêka biyanîbûyîna ji xwezayê û tehekuma li jîngehê dibe sedema destpêkirina şaristanî û dewletbûnê û dibêje, piştî ku civaka dewletparêz bi berfirehî û kûrahî mezin dibe, civaka ekolojîk gav bi gav bi paş ve tê xistin. Nakokiya civakê ya hundirîn çendîn mezin bûye, nakokiya wê ya bi atmosfera derve re ji xwe zêde bûye. Tehekuma li mirov bi xwe tehekuma li xwezayê tîne. Behsa hovîtiyên xwezayê têne kirin 100% rast nînin. Însanê li dijî tirs û cureyê xwe hov bûye li dijî xwezayê jî bi awayekî xeter hov bûye. Ev yek jî bi pirsgirikên hawîrdorê eşkere li ber çavan e. Ti cins û cureyê bi qasî mirov, heywan û nebat tune nekirine. Eşkere ye ku sîstemeke dilê wê bi mirov neşewite dikare her cure xerabiyê bi xwezayê bike. Wê bersivên xwezayê jî ji vê têkçûnê re nebe. Rêber Apo diyar dike ku kûrbûna krîza sîstema civakî re krîza ekolojiyê jî pêş dikeve û bi berdewamî ev tişt aniye ziman. Bi krîza sîstema civakî re krîza ekolojîk jî kûr dibe. Divê mirov ji bîr neke ku xelekên hawirdorê bi berdîna milyonan salî pêk hatine. Zirar û ziyanên bi giştî di 5000 salên dawî de bi taybetî jî di 200 salên dawî de weke qutkirina bi hezaran xelekan yên bi milyonan salî pêk hatine ku ev yek di nava demeke pir kin de pêk hatine. Reaksiyona şikestinê dest pê kiriye. Dema sebra xwezayê nema wê li rundikên çavên mirovan nenere. Pêşbînî nayê kirin wê çawa were seknandin, di serî de rêjeya karbondioksîd û gazên din ên di atmosferê de rê li qerîjbûnê vedikin û tê texmînkirin ku halê hazir bi sedê salan heta hezarê salan nayê paqijkirin. Encamên zirar û ziyanên di cîhana nebat û heywanan de belkî jî bi temamî derneketine holê. Lê eşkere ye ku herî kêm bi qasî atmosferê îşaretên SOS didin. Gemarbûna derya û çeman, çolbûn û ji niha ve gihiştina sînorên felaketê. Bi tevayî nîşane diyar dikin ku qiyametê birêveçûna heyî bi bablûsoyeke xwezayê ne bi destê hin komên xwe weke şebekeyan birêxistinkirî bi serê civakê de bê anîn. Bêguman bersivên ku xwezayê jî bidin vê rêveçûnê hene. Ji ber ku ew jî zindî û bi mejî ye, sînorên wê jî hene. Sebra wê jî heta cihekî, hêza wê ya xweragirtinê bi sînor e. Di cih û di dema xwe de wê li ber xwe bide û wexta ku ew cih û dem bê wê li rindikên çavên mirovan nenere. Ji ber ku hemû ji îxaneta bi qabiliyetên xwe û nirxên diyarî wan hatine kirin berpirsiyar bêne girtin, ma qiyamet jî werê pêşbîniya wê nayê kirin. Rêber Apo di paraznameya bi navê Parastina Gelekî ku di sala 2004 an de hatiye çapkirin de dibêje, Eger mirov li gorî xwezayê û jîngehê bijî wê bikaribe hebûna xwe ya biyolojîk bidomîne. Rêber Apo di paraznameya bi navê Parastina Gelekî ku di sala 2004 an de hatiye çapkirin de dibêje eger mirov li gorî xwezayê û jîngehê bijî wê bikaribe hebûna xwe ya biyolojîk bidomîne. Têkildarî dersên divê bêne derxistin de ev tişt tê gotin, Ders û encamên em dikarin ji vê bigirin ve ev e. Cureyê mirov eger li gorî xelekên tekamul û berîdîdanê de tev bigere dikare hebûna xwe dewam bike. Eger mafên tekamul û beridîdanê yên xwe dispêre xerab bike, dikare bi tevayî hebûna xwe ya biyolojîk ji holê rake û bibe sedem ku cureyê mirov nikaribe hebûna xwe dewam bike. Eger têkiliya beramber a di navbera cure û celeban de qut bibe, wê ji xelekên tekamulê jî veqetînên mezin bibin û ev yek jî pirsgirêka dewam û îdameya gelek cureyan derbixîne holê. Ev bûyerên neyînî çarenûs nînin. Tevî hemû neyînî û felaketên rojane rû didin jî Rêber Apo bi reşbînî li bûyerê nanere û balê dikişîne li ser van mijaran. Cewherê sîstemê krîza civakî gihand neqaba kaos û felaketên hawirdor jî dijîn. Destpêkirin îşaretên saosê didin. Bajarên mîna kanserê mezin dibin, hewayê qirêj dibe, Tebeqeya ozon ya qulbûyî qonax bi qonax kêmbûna cureyên nebat û heywanan, felaketan daristanan, germbûna çeman, li her deverê bilindbûna girikên sergo û geleşê, kêmbûna avên nişmî, pirbûna bêkontrol a şêniyan êdî xweza jî tevî kaosê rakir serhildanê. Ji ber daxwaza qezenca zêde Fikir nayê kirin ku dinya me karibe çiqas bajar, mirov, fabrîke, maşîneyên ragihandinê, madeyên sentetîk, hewa û ava qirêj rake. Lê ev bûyerên neyînî çarenûs nînin. Pêwîst e ji bo têgihîştina li jîngeh kampanya bidin destpêkirin. Rêber Apo ji bo pêşî li felaketan were girtin îşaret bi girîngiya kampanya pêşxistina zanista ekolojîk û rêxistinên kolektîf û cîhanî dike û ji bo derketina ji krîza van pêşniyaran dike. Ji bo rawestandina felaketên xwezaya hawîrdorê pêwîst e gelek saziyan ji bo vê yekê hatine damezrandin, Hê zêdetir werin xurtkirin û wisa bikevin ku bibin mîna parçeyekî civaka demokratîk. Yek ji xebatên bingehîn ên demokratîk divê têgihiştin û rêxistiniya di warê hawirdorê de were xurtkirin. Demekê çawa ji bo têgihiştina li çîn û netew kampanya dihatin lidarxistin, niha jî hewce ye ku em ji bo têgihiştina li hawirdor û demokrasiyê kampanyan li dar bixin. Ji mafên heywanan bigire heta parastina daristanan, divê em xwezayê ji nû ve şem bikin û vê yekê bikin parçeyekî ji çalakiyên civakê. Di pêvajoyên pêş de divê xwezayê rût bigihêje daristanên mezin û bi nebatên cûr be cûr bixemile û heywanan tê de belav bibin. Ji bo vê jî pêwîst e tekoşîneke mezin were meşandin. Jinha ve wê slogana welatparêziya mezin avakirina daristanan û dardanînê bibe yek ji sloganên hêja. Baş tê fêmkirin ku kes an kesa ku ji heywanan hez neke wê nikaribe biparêze, wê nikaribe ji mirovan hez bike û biparêze. Çendîn were fêmkirin ku heywan û nebat amanetî mirov in, Wê qîmet û buhayê mirov jî ewqasî jî zêde bibe. Ji bo derketina ji krîzê pêwîstî bi danûstandinên bihêz heye. Rêber Apo di wê baweriyê de ye ku saziyên heya niha ji bo parastina jîngehê di asta cîhanî de hatine avakirin ne di qabiliyeta çareserkirina pirsgirêkê de ne û ji bo vê jî îşaret bi girîngiya danûstandinên global ên ji bo parastina jîngehê dike û dibêje, Şêwazê komîn û demokratîk ku gelan di tevayî dîrokê de nîşan dan pêwîst e ji bo karibe ji kaosê derkeve xwe bi nûkirina taktîk û tewriyê xurt bike. Têgihiştina çep ya sosyalîzma real a berê derxist holê ku di dema nû de têgihiştina çep, ekolojî û tevgerên femînîst. Civînên Porto Alegre di wê qabiliyet û têgihiştinê de nînin ku karibin kaosê li dawiyê bihêlin û derbas bikin. Tevî van tevgeran hewce ye li ser perspektîfeke tewrîk û giştî ya globalîst weke civakeke ekolojîk demokratîk û azadiya zayendî guftûgo were kirin û her wisa li ser awayên taktîkên herêmî û şêwazên çareseriyê danûstandineke xurt were kirin. Mijara ku niha me behsê bikin ew jî tehlike û nexweşiyên ku ji encama bikaranîna şekir di vexwarinan de an ku madeyên ku şekir dihewînin tê kirin. Li gorî lêkolîneke nû hatiye kirin dibêjî ku bi berdewam vexwarinên bi şekir dikare bibe bi sedema mirinan. Tê gotin ku salane li cîhanê herî kêm 330,000 kes di encama bikaranîna vexwarinên şekir de dimirin jiyana xwe ji dest didin. Di derbarê wê de dosyaya me heye. Li gorî lêkolîneke nû hatiye kirin dibêje ku bi berdewam vexwarina bi şekir dikare bibe sedema mirinan. Xwediyê lêkolînê Doktor Daryoş Muzafferyan ku bi xwe pijîşkê nexweşiyên dil e dibêje ev pirsgirêk hebûna şekir di vexwarinan de pirsgirêkeke tenduristiyê ya bi tevayî civakê eleqeder e û divê tedbîrên lezgîn were stendin. Li gorî lêkolîna ku di kovara Nature Medicine ango dermanên xwezayî de hatiye weşandin ev tişt hatiye diyarkirin. Di roja me ya îro de li tevayî cîhanê îdî bi rengekî rojane vexwarinên bi şekir têne şêrînkirin, têne bikaranîn. Ev elmandin dibe sedema zêdebûna nexweşiyên şekir, dil û damarên canê mirovan. Her wiha pijîşk Muzafferyan dibêje di encama ceribandinan de li ser jimartina agahiyên di derbarê vexwarinan de hatiye zanîn ku nexweşiyên dil, şekir û damaran li cîhanê pir belav bûne. Di encama van nexweşiyan de bal hate kişandin ku nêzî 330,000 kes di salê de dimirin. Pijîşk Muzafferyan da zanîn ku piraniya hejmara mirinan li parzemîna Amerîka, herêma Deryaya Karîbî, li parzemîna Efrîqyayê mînakên bi vî rengî hatine tomarkirin. Her wiha topê Simpsoson ku pispora bandora tenduristî ya xwarin li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dibêje, Vexwarina kola, gazoz û hemû vexwarinên şekir piranî li bajar û navendên nîştecih ên qelebalix ve belav dibin. A balkêş e ku ev hejmara vexwarinê herî zêde di nava xortên gihiştine xwendina dibîstana bilind de belav dibe. Bijîşk Daryoş Muzafferyan civakên navneteweyî li ser vê xeteriyê hişyar kir û diyar kir ku îdê dem hatiye ku tedbîrên lezgîn li dijî van vexwarinan were girtin. Îdî ev tedbîr lezgîn û jiyanî ye. Berê li şenewarên dîrokî lê Misrê ku di asteke bilind de bala tevayî cîhanê dikişîne ser xwe. Her roj keşfê nuh ê di binê erdê de şûnawarên dîrokî têne dîtin. Yek ji wan şûnawaran jî bermahiyên ku girêdayî perestgeha Şahbanûya Misrî a Firewnî navê wê Hatşepsut e, hin neqşên ku mînaka wê nînin hateye dîtin. Di derbarê vê vê keşfa ku hatiye kirin nerîrên him zanyarên arkeolog him jî derbarê rayedarên ku bi vê ekîbên lêgerînê kar dikin, xebatê dikin, agahiyek li ber destê me heye em ê bi hev re guhdarî bikin. Herêma Luqsur ya dikeve başûrê Misrê devereke jê re dibêjin Geliyê Deryayî ango Wadîl Behrê bermahiyên şûnewarî yên dîrokî hatin dîtin. Piştî demeke ji kolan û lêkolînan zanyarê arkeologî yê Misirlog Zahî Hewas ragihand ku di encama lêkolînan ku li Geliyê Deryayî hatine kirin bermahiyên perestgeheke dîrokî hatiye dîtin. Arkeologê navborî diyar kir ku ev bermahî girêdayî Şahbanûya Misrî Hatşepsut e. Li deverê neqş û nimûneyên neqşên ku bêhempa hatine dîtin e. Ev şûnewar vedigere dema Firewnê ê Misrî Tuhotmesê Siyemîn û Şahbanû Hetşepsût e. Di derbarê girîngiya vê şûnewarê dîrokî Zahî Hewas wiha diaxive, Neqşên hatine dîtin pir kêm û bê hempa ne. Di Muzeya Misrî de nimûneyên wisa kêm in. Hin mînakên weke van neqşan li Muzeya Luxor û Metrepolan a li Amerîka ango Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hene. Her wiha hin bermahî ku hatin dîtin ên perestgeha Hatşepsût li vî gelî ye. Ev perestgeh di dema xanedana Firewnî ya nozdemîn de hatiye hilweşandin. Her wiha ekîbên lêgerînê gorên ku ji keviran hatine çêkirin dîtine. Li nêzî van goran hin maseyên ji çomlek ku bi armanca qurbandayînan hatine çêkirin hatin dîtin. Dîsa bîrên ku weke gor hatine bikaranîn ku vedigerin xanedana hevdemîn jî hatine dîtin hebûn. Cihê çêkirinê gelek bermahiyên jiyanî jî hatine dîtin. Karên lêgerînan bi vê yekê bi sînor nemaye. Goristana Cihûtî Mes hatiye dîtin. Cihûtî Mes tê gotin ku çavdêrê qesra dapîra mezin a Firewnê Misrî ye. Di dewama daxuyaniyê de hate gotin ku gora ev çavdêr, çavdêrê qesra Şahbanûya Misrî Tîtîşîrî ye. Sekretêrê Giştî yê Meclisa Çavdêriyê yê li ser şinewarên dîrokî yê Misrî Mihemed Îsmaîl li ser mijarê axivî û got ku ev lêgerînê li herêmê nêzî sê sal tê berdewamkirin. Di encama kolan û lêgerînan de hin goristanên ku vedigerin qonaxa xanedaynan navîn ên firewnî ên Misrî hatine dîtin. Lê belê keşfa herî giring dîtina gora Cihûtî Mese ku dibe çavdêrê qesra Şehbanûya Misrî Tîtîşîrî ye. Tîtîşîrî dapîra Firewnê Misrî Ehmes e. Îsmaîl qala dîtina bermahiyên perestgeha Şehbanûya Misrî Hetşepsût kir û anî ziman ku gelek nexşên girîng ên vê perestgehê hatine dîtin. Çawa tê zanîn ku neqşeyên bi vî rengî niha li Muzeya Metrepolan a New Yorkê a Emrîkî têne nîşandan hene. Hin ji van bermahî û neqşên dîrokî jî niha li Muzeya Misrî a Luxorê jî hene. Lê belê yên hatine dîtin pir girîng û bêhempa ne. Ev bermahî wê di Muzeya Misrî ya Giştî de jî werin nîşandan. Berdevkê Ekîba Lêgerînê destnîşan kir ku di kêleka van hemû bermahiyên hatine dîtin, hin pereyên ku wêneyên Îskenderê Makedonî li ser wan hatine neqşkirin jî hatine dîtin. Berê guhdarê hêja bernameya zanist û teknolojiya li vir diqede heta bernameyekî din bi agahiyekî cuda bi rojeveke cuda em ê dîsa bi hev re bin bimînin di xweşiyê de dem baş. Bernameya zanist û teknolojiye. Bernameya zanist û teknolojiye. Dem pêş de here, here em bi te re, her dem pêş de here.